Belê temaşevanên hêja li ser mijara proseya xwendinê û çawaniya birêveçûna wê li herêma Kobanê, bajar û gundewarê wê, ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Elî Şêxo Berazî, endamê Sendîkaya Mamosteyên Kurdistana Sûriyê. Dem baş Birêz Elî, di destpêkê de em dixwazin tu ji me re behsa rewşa xwendinê çawa bi rêve diçe, proseya xwendinê li herêma Kobanê çawa bi rêve diçe, di çi astê û qonaxê de ye? Êvara we baş be, we û temaşevanê arkê baş be. Bi rastî gelek xal û pirsyar hene divê em ji xwe bipirsin divê li ser vê rewşê, rewşa xwendinê. Yekemîn xal şeroja xwendinê li Rojavayê Kurdistanê berê va zarokan bi ku de ye? Yanî gelek rêbazên cûr bi cûr li Rojavayê Kurdistanê hene. Ev şagirtana, ev qutabiyana çi sûdê ji va bawernamê xwe werdigirin? Eva yek. Belê. Sîstemê xwendinê ku îro tê xwendin ne sîstemekî nêv dewletî, kes baweriya xwe bi bawernamê wana nake. Ne ji alî xwendinê de û ne ji alî kar de. Gelek problemê din jî hene wekî kesê ku va qutabiyan bi xwendin didin û ew mektebê hane Dibistanê ku hene li Rojavayê Kurdistanê çi em bibêjin li devera Kobanî bê çi li deverê din bin gelek problem heme hene heta niha nehatine çareserkirin û berê sîstema wan a Problem wekî çi ne birêz Elî? Problem, astengî, pirsgirêk weke çi ne ew ê ku tu behs dikî? Yanî yek ji wana ev rêbazê îro têne xwendin li dibistanên Rojava rêbaznî ney nêvdewletî ne kesek baweriya xwe bawernamê wana nake. Ewa tiştekî gelekî girîng e û bala meran dikişînê divê merî li ser bisekinê û ka çawa ev çîrok wê çareser bibe, çawa em ê berê xwe bi sîstem û rêbazeke durist din ji bo ev qutabiyê me jî bi ser kevin û bêne qebûlkirin di mektebê yanî dewlet û terefê din de û ji alî kar de jî werine qebûlkirin. Belê. Ev tiştê hane rêbazê ku li Rojava têne xwendin, rêbazî kes ne ne pispor danîne, rêbaznî di pê baweriya xwe nake, astê wana gelekî nizm in, astê wana ê di zanistî gelekî nizm in. Li gor li gor deverekê hatiye çêkirin, em bibêjin bi erebî dibê mentiqakê. Yanî ne gor welatekî hatiye çêkirin, gor miletekî hatiye çêkirin, hesabê ew mesailê hanî nêvdewletî kirine. Ev meselena gişkî dibê merî Baş e Birêz Elî, Birêz Elî te behsa yek ji wan sedeman kir, te got kesên ne pispor li şûna kesên pispor de hatine dayîn. Gelo kesên pispor mane? Yanî em karin bêjin sedemên ku ew yek, ew diyarde, ew zahîre derketiye çi ye ku kesên ne pispor li şûna kesên pispor de têne dayîn? Ha ev ne ez nabêjim ku li şûna wan jî wek te gotî ji ber ku şûna wan yanî hey nîne ji ber ew kesê zêtirî xelkê hanî pispor li dervayî welat in ji ber ku cihê wan tune bû li Rojava li dervayî welat in. Lê yanî asta ew ê ku ew jî pirsyareke gelekî girîng e, asta ew ê ku ev şagirtana bi xwendin didin ji em bibêjin polî yekê de ta polî dazdan ta xwendingehê kî ne ev ê wana bi xwendin didin? Asta wana çi ye? Gelo karin bi karê xwe di va waran de rabin, di hemû koçên xwendinê de rabin yan nikarin rabin? Kanin sûdekê bigihîne va qutabiyan û şagirtan yan nikarin pêgînin? Ew nîrên hanê. Ê deverî gelo alî wana dike ku di qutabiyê xwe bi wî rengê hanê hilbijartî perwerde bikin yan na. Kesê ku anha li Rojava mayî kesnê ney pispor in, yanî belkî sedî çendek ji wana pispor bin lê ev jimar jî têre qutabî û şagirtên xelkê Rojava nake di hemû Astên wana da me got ji polê yekem û ta polê danzdan. Baş e. Birêz Elî, wekû ku di dîmanan de jî diyar dibin, wêne û vîdyo niha li ser ekranê arkê ne. PYD dibistanek li gundê Kulîlk yê ser bi Kobanê ve rakiriye ku ew gund 12 malbat tê de hene û xelk xelkê wî gundî gilî û gazinan dikin. Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Ez bi xwe dibêm yanî bi her hal ti sûdê nagirê ji ev mektebê ê ku îro hatine pêk anîn û ev rêbazê ku hatiye îro tê xwendin. Ev mektebe nebin her wekî hev e. Yanî her xwe ho dibine fêrî xwendinê kurdî dibin, jê bîtir fêrî çi dibin? Yanî di vê serdema ku em tê de dijîn, em bêjin hema di 2013 ta roja îro çi qutabiyê di Rojavayê Kurdistanê ku xwe kiriye hemû astên mektebê de hew dizanin xwendina kurdî belkî yanî di warê din de jî gelekî qels in yanî ewa jî yanî cê heyrandinê ye li cem xelkê me û li cem qutabiyê me ku ka di çi cudabûn di nêv em ji polê pêncan yan ê çaran û ê danzdan de heye. Belê. Çi zanyarî ku bala te dikişînin di nêvbera wan de hene. Baş e. Ji ber ku em bibêjin kesekî hanî perwerde û pispor û li ser vî warî sekinê li Rojava nîne, ji ber ew nîrên hane teng û ku hiştin xelk zorbeyî xelkê wê pispor bi taybetî derkevine derve. Baş e. Birêz Elî, di destpêka axaftina xwe de te jî behsa vê yekê kir, te got çend corên rêbazên xwendinê li Rojavayê Kurdistanê hene. Eger em behsa beşê di bin destê PYD'ê de bikin, Rojavayê Kurdistanê îro sê rêbaz têne xwendin û fêrkirin, rêbaza PYD'ê û ya rejîmê û rêbazek li hin deveran yê Netewên Yekgirtî têne fêrkirin û xwendin. Ew yek wê çi derencaman bi xwe re bîne, wê çawa bandorê li ser çarenivîs û pêşeroja xwendekaran bike? Rêbazên rejîmê ta roja îro tedî ji ber ku ev şerê ku berdewam dibe ev çend salên borî ne di wê asta hane berî ev problema di Sûrî ye. Yanî asta wan e nêvdewletî baweriya dewletan ne wekî berê bi bawernamê ê Sûrî tê. Eva yek. Warê didiyan baş e wextê ku niha em dibêjin devera deverê di erebî wek Cerablusê û Tebqayê û Reqayê û Dêrezorê ku rêbaza UNICEF tê xwendin. Ev rêbaza UNICEF rêbazekî nêvdewletî ye, rêbazekî xelkê baweriya xwe pê dike, rêbazekî li ser bingehekî bingeh û sîstemekî zanyarî hatiye çêkirin. Wek nimûne xelkê Xelîc û Rojavayî ku mixabin ew Başûrê Kurdistan û xelkê Xelîc ew rêbazên hanê ê nêvdewletî tînin û werdigerînne zimanê xwe û xelkê xwe qutabiyê xwe pê perwerde dikin ew ê hanê herî hêja ye asta gelekî bilind e di cîhanê de dibê li ser vî awayî bata karkirin ji bo Rojava û ji bo ev qutabiyê me. Belê. Dawîn pirsyar divê çi were kirin heta ku proseya xwendinê pêş bikeve li Rojavayê Kurdistanê? Ji bo ku proseya xwendinê li Rojava pêş bikeve divê em tiştê berê ji ber li ser bingehekî sist û xurt hatibûne avakirin, divê ew bingehana bêne rûxandin û bingehê nibêne avakirin li ser bingehê zanistî û li ser bingehê pisporî. Ku di asta nêvdewletî de em di vî warî de mijûl bibin û projeyê xwe di asta de wek ku ev rêbaz derîne zimanê xwe divê em jî li ser projeyê kar bikin û ji bo ku asta me jî astekî nêvdewletî be di warê xwendinê de ku em jî pêşeroja Va di şagirtên xwe em bê em misoger bikin di pêşerojê de ku em ji pêşeroja wan netirsin û û xelkê wana em bibêjin bav û dê wana û çi xelkê me yê li Rojava bê bi dilrehetî yanî li mala xwe razên ji bo ev xwendinê zarokên xwe. Birêz Elî Şêxo Berazî mamoste û endamê Sendîkaya Mamosteyên Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.